Bînerîn me ez dixwazim wê ji we re bibêjim ku di van kêliyan de merasîma oxirkirinê pêk tê lê piştî ku merasîma bîranînê ya li navenda çandê ya Ataturkê ji bo nimêja cenazeyê Sirri Sureyya Onder birine mizgefta Barbaros Heyreddîn Paşayî ya li navçeya Şîşliyê ya Stenbolê piştî nimêjê jî cenazeyê Onder ji bo veşartinê birine goristana Zincîrlîkoyê. Bi hezaran kes ji navenda çandê heta mizgeftê meşiyan li hewşa mizgeftê û derdora wê kom bûn. Gelek kesan nekarîn hêstirên çavên xwe bigirin û giriyan dayika Onder, Zaliha Onder jî demekî dirêj li ser darbesta kurê xwe giriya. Gelek partiyên siyasî û rêxistinên civaka sivîl jî deste gul şandin piştî nimêjê cenazeyê Onder birin goristana Zincîr li Kuyoyê. Götür bana para. Para bak gidiyor. Beni götür. Duydun mu? Duydun mu? Duydun mu? Beni de götür. Beni de. Uy. Uy niye küstün bana? Bana niye küstün? Seslenmemiş. Konuşma. Uy. Anne konuşma. Sana küsmedi. Uy. Canım. Uy ana kurban olaydı. Ana kurban olaydı. Hiç derdini söylemezdim bana.